Ji wan ji heftiyê zêdetir xalên navbera Adana û Antalyayê de di daristanan de şewat dest pê kiribû û Serokomarê Tirkiyeyê ragihand ku ji pênciyê zêdetir xal hatine kontrolkirin lê derdora bîstî daristan xalên cuda şewat berdewam e. Niha jî em navbera Mêrsîn û Antalyayê de ne navçeya Silîvkeyê. Em derketin li gundewarên navçeya Silîvkeyê ne ber bi Antalyayê ve em diçin û me dît ku agir li vê derê jî hîn jî didome di roja xwe ya sêyemîn de. Bila hevkarê min Enes hinekî ji nêzvetir bîne ser ekranê hûn dibînin devereke gelekî berfireh roja sisêyê de hîn jî şewata wê berdewam e. Xuya ye ku şewat dar li holê nehiştine, hemû dar şewitandine û hêdî hêdî wê ew bi xwe bi temirê ber bi wê rewşê ve diçe. Lê eger ba berdewam be dê ev şewat li dora xwe jî berfirehtir bibe, bêhtir daristanan bişewitîne. Mirov dikare bêje derdora 600 kîlometreyî dirêjahiya keraxê Behra Spî ji Adanayê ji Osmaniyayê heta Antalyayê şewat berdewam bû û hîn jî ji bîstî zêdetir xal dişewitin. Hat amajekirin ku amûrên destê Tirkiyeyê de ji bo temirandina şewatê têrê nedikirin, ji Ukraynayê, ji Rûsyayê balefirên temirandina şewatê yên taybet hatibûn anîn. Niha şeş balefirgehên balefirên taybet yên şewitandina yên temirandina şewatê di ser xetê de ne dixebitin. Heta niha hat amajekirin ku sê welatiyan canê xwe ji dest daye, bi hezaran ajal telef bûne, bi hezaran donim zevî şewitîne, gelek gund hatine valekirin û wek ku tê ser ekranê jî şewat hîn jî berdewam e. Wek ku tê dîtin jî dema ba zêde dibe şewat jî gurtir dibe û rewşa dawî jî bi vî rengî ye ji wan. Hevkarê me Mahir Yüksel payekî rasta xwe zanî didan. Zor spas bû.